Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Di koşeya peyvên bê sînor de îro em ê zarava El Edale El Întîqalîye şîrove bikin. Edala întîqalî tê naskirin bi tevahiya karûbarên ku tên kirin ji bo hilanîna sitemkariyê û zilmê ser her kesê ku sitem lê bûyî û tawîda wan û cezakirina tevahiya kesên ku ev sitem kirin. Ev edala întîqalî tê gava kesê bindest rizgar dibin ji desthilata diktatorî ew desthilata dûrî dadimendiyê. Edala întîqalî gelkî giring e Piştî têkçûna rejîma kevin ji ber ku baweriya her kesî bi rejîma nuh û destgehê welat were û bibînin çawa mafê we hatin standin û sitemkar têk çûn û giyan cizayê xwe û ji ber dijminatî û ramana tolhildanê di civakê de nemînê. Çawa edala întîqalî birêve diçê? Piştî ku hikûmeta sitemkar dikevê, berî her tiştî hin destgeh çêdibin ji bo hin kesê sitemkar di vê hikûmetê de ciza bikin, wek dadgeha ango mehkeme û wek komîteyê rastiyê Lîcanilheqîqa ev komîteyên ku rastiyê dişopînin û sitemkar û mezlûman ji hev cuda dikin. Dadgeh ciza didê sitemkaran û rengê tawîda mezlûman didê xuyakirin. Dadgeh li gor gunehan cizayê didê kesê di desthilatê de bû, sitemkarî kiribû û tawîda kesê zirar dîtî bi gelek rengan tê kirin, wek tawîda madî û menewî, wek daxwaza lêborînê ji wan ji aliyê dewletê û alîkariyên tenduristî û çêkirina timsalan û vejîna salvegeran û gelek rengên din. Lê ev tawîdat tên ji bo kesan. Lê li alîkî din hin rastkirin hene ji bo ev zilim careke din xwe dubare neke û edalet bimînê di pêşerojê de wek serrastkirina sîstema perwerdehiyê û serrastkirina gelek destgehên din wek dadgehan. Mercên pêkanîna vê edalê û bi awakî serrast. Gelek merc divê peyda bibin ji bo ev edale pêk bê. Mercê pêşî, vîn û daxwaza destgehên siyasî ên nuh. Ji ber ku gava ev vîn û îrade nebê, ev dadimendî û edale çênabê. Ji ber ku ev hikûmeta nuh karê her tiştî veşêrê û winda bikê û karê her tiştî serrast bikê. Mercê dî, ew e ku qanûneke serrast bê danîn û ew qanûn hukm bikê. Lê gava ne qanûn hukm bikê, heye welat bi tevahiya xwe vegerê weke dema hikûmeta berê a sitemkar. Mercê sisiyê, divê dadgeh serbixwe bin û ne girêdayî daxwazên siyasî yên ti partiyan û aliyan bin.